Berpirsê Nivîsgeha Peywendiyan ya Rêxistina Asûriya Demokrat Gabriel Mûşê di bernameya hevdîtina rêbaz de got ku serkeftina danûstandinên Kurdî-Kurdî destpêkeke ji bo danûstandinên giştî. نحن في المنظمة الأثورية الديمقراطية بذلنا سابقا محاولات. Em wekû Rêxistina Asûriya Demokrat berî niha me hewl da ji bo nêzîkkirina nerînên aliyên tevgera Kurdî. Ji ber ku em yekîtiya tevgera Kurdî gerentor ji bo pêşxistina proseya demokrat dibînin. Ji ber vê yekê dema ku danûstandinên Kurdî-Kurdî dest pê kirin, bi serpiriştî û piştevaniya Amerîka me daxuyanî derxist. Em bi wan danûstandinan re bûn. Ji ber ku em dibînin ew danûstandin dikevin di karê nîştimaniyê demokrat de ev li aliyekî. Li aliyekî din jî em daxwaz û hêvî dikin ku ev danûstandin piştî rakirina hemû pirsgirêkan li pêşiya wê bi ser bikevin. Ji ber ku em serkeftina danûstandinên kurdî-kurdî destpêk ji bo destpêkirina danûstandinan di navbera pêkhateyên deverê de dibînin. Mebesta min danûstandin di navbera ereb û kurdan de her wiha danûstandin di navbera Siryan û Asûriyan de, piştre di navbera hemû pêkhateyan de. مقدمة لحوار عربي كردي وحوار سرياني آشوري ومن.